سی سال بری دیسان هاتی بوم دویدری سالی که فلان ما بوم لئیرو هاتنا منا ورا حقیقتا عشقی که ورد دمریان هیوی که ورد دمریان تیبتی به چاوی خود بینم نه بگوتنان یعنی ام ببیچن زانینگی که لورا و بونه بدیایی که لورا و بویه و پارکا که و پارکه دبینم حقیقتا yani ez sanki hemû mirazê min hatiye cî nikar roj ava mîzgîniya mirovahiyê da berê ji bo Kurdan piştra rojelata navîn temamî cîhanê yani ji girê mirazan bigire hetan roja îro yani 12,000 sal berê hetan roja îro însanê mazlûm însanê heqîqetê jî hebû civaka heqîqetê jî hebû lê İnsanın em bejin destelattar jî hebûn hetan roja îro ama ji wê rojê hetan roja îro nirxê temamî mirovahiya hatiye ruh û evîna milletê Rojava da kom bûye ji bo wî jî sersela şoreşa em bêjin Rojava îro pîroz dikin inan ke li her deverê dünyayê da bi sedan hezaran internasyonalê dünyayê hene yani vadera mirovahi xwe digere ew gera mirovahiye bi Rojava û bi bihara ku wanan anîne geştine mirad û meqsedê xwe ama berdewam e va pêvajo.